Hêzên Artêşa Azad li Rojavayê Gundewarê Şamê êrişeke çekdarên Hizbullah bi ser bajarê Dareya Deret kirin û di encamê de jimarek çekdarên heman milîşeyê birîndar û kuştî ketin. Di heman demê de şer û pevçûn derdora navçeya Elmerc di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de dijwartir dibin. Her wiha pevçûnên tund li ser Riya Şamê û Hemsê Rûdan tê de firokeyên şer yên Rûsî piştgiriya hêzên rejîmê kirin û bi tundî derdora Xûta topbaran kirin. Li gundewarê Helebê çekdarên Cebhetul Nusra diyar kirin ku êrişeke milîşeyên Necba ya Iraqî bi ser bargeheke xwe de red kirin û di encamê de nêzî 20 çekdarên heman milîşeyê kuştin û jumarek jî birîndar xistin. Her wiha dest danîn ser hin tang û erebeyên bîinbê yên heman milîşeyê ji bilî ku hinek jî rixandin. Her li gundewarê Helebê çeteyên rêxistina Daişê bi tirimbêleke mayînkirî bargeheke rejîmê li gundê Abû de armanc kirin û di encamê de rêbendeke wan teqandin. Her wiha bi dehan birîndar û kuştî ji hêzên rejîmê xistin. Hêzên rejîmê jî grûpeke çeteyên Daişê li gundê Hemêmîm nêzî balafirxaneya Kuêrsê ya leşgerî kuştin. Li gundewarê Hemsê şer û pevçûnên tund di navbera çeteyên rêxistina Daişê û hêzên rejîmê û milîşeyên Iraqî û Îranî li derdora bajarokên muhên qewmîn. Tê de firokeyên Rûsî jî piştgiriya hêzên rejîmê kirin û bi tundî xal û bargehên Daişê li wir topbaran kirin û di encamê de jumareke çeteyên Daişê hatin kuştin, ji bilî ku jumareke erebeyên wan jî hatin rixandin.